Silav hevalnom. Em ê vê videoyê de li ser veketandeka nebinavkirî ekiyê bisekinin. Heval em berî niha li ser veketandeka nebinavkirî ekeyê sekinî bûn. Ew ji bo navdêrên mê bû. Ev veketandeka nebinavkirî ji hevalno ji bo navdêrên nêr em bikartînin. Ji bo ku em navdêran nebinavkirî bikin, em vê qertafê bikartînin. Em vê veketandekê bikartînin. Em niha li nûmuneyan binêrin hevalno em ê baştir fêm bikin. Veketandeka nebinavkirî ya ji bo navdêrên nêr û yekjimar ekî ye. Hevalno ev cure veketandek bi cînavka nebinavkirî yekê navdêran nebinavkirî dike. Me videoya borî de ji got hevalno ji bo veketandeka ekê ji me got. Em carinan bixwazin em carinan navdêran nebinavkirî dikin. Em bixwazin nexwazin em navdêran nebinavkirî dikin ji ber ku em nas nakin. Îjar dema ku em ravekê çê dikin hevalno ji bo navdêrên nêr em ekiyê pêva dikin. Em vê awayî zayan dawê nîşan didin. Me çi got hevalno ev cure veketandek bi cînavka nebinavkirî yekê navdêran nebinavkirî dike. Gava ku peyvek bi nedengdêrekê biqede, binêrin gava ku peyvek bi nedengdêrekê biqede, tîpa ye jê dikeve dibe ekî. Hevalno formeke vê ya din jî heye. Ew forma rasene ya rastî. Lê ev form zêdetir tê bikar anîn. Em ê niha li ser vê bisekinin. Lê dibe ku em ew formeke din heye. Demên pêş de ez ê videoyekî li ser wan jî çêkim. Em bibêjin ew hê ji bo asteke bilindtir mirov dikare ji bo wê çêke. Ya ku niha ji me re pêwîst e em bibêjin lazim e ekiyê hevalno em niha li ser ekiyê bisekinin. Me got veketandeka nebinavkirî ya ji bo navdêrên nêr û yekjimar ekî ye. Hevalno em vê ji bo yekjimariyê bikartînin. Mesela em bibêjin gundekî xweş. Bi vî awayî hevalno gava ku em dibêjin gundekî xweş, heman demê de ravek ji çê dibe. Yani gundekî xweş. Li vê derê raveker xweş e, raveber gundekî ye. Em vê ekiyê em ji veketandeka ekiyê fêm dikin ku zayan da gund nêr e. Hevalno ji vê ekiyê re gireya îzafeyê yan jî em bibêjin qertefa ravekê jî tê gotin. Qertefa ravekê. Heke ez carinan bibêjim qertefa ravekê bizanin ku ez behsa veketandekê dikim. Veketandeka nebinavkirî ekî. Mesela gundekî xweş me got. Beranekî spî. Me beran çi kir? Me nebinavkirî kir û me zayan dawê nîşan da. Heman demê de me çi kir? Me ravek çêkir. Deriyekî sor. Binêrin hevalno me gava din çi got? Me got heke peyvek. Yani peyv qesta me çi hevalno? Peyv navdêr. Yani navdêrek em bibêjin bi dengdêrekê biqede ye nakeve hejmara yek bi temamî tê. Li gava ku peyvek mesela em bibêjin cemekî kur, binêrin cem bi nedengdêrê qediya ye, ekî pêva bû, deriyekî sor, binêrin derî bi dengdêrê qediya, yek bi temamî hat vê derê me bikar anî. Mesela kurekî jîr. Em vê ça di nav hevokê de bikartînin em lê binêrin. Ji dûr ve gundekî xweş xuya dike. Li ber deriyê me beranekî spî heye. Yani ji wan beranan beranekî spî. Vî awayî me çi kir? Me beran nebinavkirî kir. Di taxa me de deriyekî sor heye. Yani em dikarin bibêjin vî awayî çi bû hevalno? Me çi kir? Me got di taxa me de deriyekî sor heye. Me derî nebinavkirî kir. Li agiriyê cemekî kur heye. Li agiriyê cemekî kur heye. Yani ji wan ceman cemekî. Dibêjin Reşat kurekî jîr bûye. Yani kurekî ji wan kuran kurekî jîr bûye. Em devam dikin. Hevalekî qenc. Hevalekî qenc. Nanekî teze. Teze çi hevalno? Yani nuh. Nuh dibêjin. Nuh ne heye jî pêva dikin dawiyê de. Lê ew he ketiye. Ji ber ku bilêvkirina ew hinekî zehmet e. Nabêjin nonekî nuh. Heta dibêjin aliyê re heywan deran
هنجی یان جی دبیجن نه دبیجن لیم دبیجن نو یان جی تزه نانکی تزه نانکی نو چیا یکی آسه بنرن حیوانات چیا نافدرکی چاوه نافدرکی نیره ما اکی پیوا کر بنرن لوی داره یک به تمامی حتی داویه مثلا چنته یکی رش پورکی دریش ام و ناف هوا که دا لیبن هرن بکار بینن او هوالاکی قنج او جهاتی بو جی کرام اخوان نانکی تزه بده من یعنی نانکی ام ببیجن نو بده من لوی داره هوانو گابا کنم ببیجن نانکی تزه یعنی جوان نانکی یعنی ام نبیجن آ نان ب نان ام لوی داره نان دبینن تمام ام دبیجن yani juan naneki teze bidem yani em nabêjin wî bide wî bide dibe ku em carna wisa jî em bêjin em îşaret dikin em pê tiliya xwe nîşan de em dibêjin ji kerema xwe wî nonê bide lê em bi piranî em carna wisa dibêjin yani em ne bi navkirî dikin em dibêjin ji kerema xwe nanekî teze bide min yan jî di nanan bide min li jora gundê me çiyayekî asê heye çiyayekî asê heye Ve derim et çiyan ebn avkirî kir. Çenteyekî reş li gorî şalekî reş e. Şalekî reş û çenteyekî reş min ebn avkirî kir. Yani ji wan çenteyan çenteyek ji wan şalan şalek. Porekî reş. Evel em heman demê da çi dikin revekê jî çê dikin. Me got vê derê porekî reş gevek em dibêjin porekî reş. Reş çi ye? Reveker e. Em bi saya reşê em por hîn dibin. Por ji li vê derê ravebere porekî reş û girîşk li ser wê hebû. Hişyarî hevalo min berî niha vîdyoyekî ji bo qertefa nebinavkirinê çê kiribû. Ez ê dayînim jorê hevalin me lê rastê hûn li jorê binêrin ez ê dayînim wê derê hûn dikarin temaşe bikin. Bi rastî ev mijareke girîng e me li vê derê hişyarî nivîsiye bi qertefa nebinavkirinê ravek çê nabe hevalnan. Yani qertefa nebinavkirinê cuda ye veqetandek cuda ye. Em lê binêrin ev cudayî çi ye? Mesela li vê derê hevalino kurek, apek, deriyek, xalek, beranek. Li vê derê navdêr bi qertefa nebinavkirinê hatine nebinavkirin. Cer em bi vê hevalina em bi vê awayî em bi qertefa nebinavkirinê ravekê çê nakin. Em nabêjin kurek jê hatî, apek min, deriyek pola, xalek solînê, xalek sosinê, beranek spî. Vê awayî em bi kar nayînin hevalino. Zimanê me de ravek bi vê awayî çê nabe. Ji ber ku qertefên ravekê cuda ne, ev qertefa nebinavkirinê hevalino ek e. Heke hûn li mijarên din jî binêrin ev veqetandekên binavkirî li wan jî binêrin hevalino. Wan vîdyoyan bişopînin hevalino. Yani heke hûn wan vîdyoyan neşopînin em bibêjin yekser hûn hatibin vê derê dibe ku hûn jê fehm nekin. Yani vîdyoyan min li gorî rêzê çêkirine. Hûn li gorî rêzê temaşe bikin werin vê derê dê ji bo we baştir bibe. Hûn ê baştir fêm bikin. Em ravekê çawa çê dikin hevalino me got bi vê awayî nabe. Bi vê awayî em çê dikin. Mesela kurekî jê hatî. Divê em bibêjin kurekî. Kurek jê hatî na. Ev ek ravekê çê nake hevalino. Ev qertefa nebinavkirinê ye. Ekî qertefa ravekê ye. Yan jî veqetandek e ekî. Mesela apekî min. Deriyekî me. Xalekî solînê. Sosinê. Ya çima tim dibêjim solîn. Sosin من پیشی سولین بنویسه جاردن سوسن نویسه جبر و یکی از من هر دو نوان تبلیغ دکم سولین و سوسن بران اکی سپی مثلا وانو بوی اوای هم چه دکن راوک چه دکن بران اکی سپی نباکو ام ببیجن بران اک سپی دوی نویسی دا چند هب وقتانده که نبنافکری اکی هنم هوالا ام ویجی بخونن بشتا ام ویدیو آخر بدوی بکن Persameci evvela me got divê nivîsê de çend hev veqetandeka nebinavkirî ekî hene. Evvela demek ku veqetandeka nebinavkirî ekî dît ji kerema xwe binê vîdyoyê de şîrove bikin.
ka mijar fehm kire yan na. Ez ê nivîsê bixwînim hûn dikarin vîdeoyê bisekinînin û cardan bixwînin veqetandekê peyda bikin veqetandeka ekiyê hevalno binê vîdeoyê de şîrove bikin bibêjin vê hevokê de veqetandeka ekî heye tamam hûn dikarin wisa şîrove bikin. Ez nivîsê bixwînim Merwan Berekat peyveke Erabî ez bawerim bilêvkirina wê jî hinekî dijwar e. Merwan Berekat nivîskar û lêkolînerekî Kurd e. Ji Efrînê ye. Heta niha gelek roman û pirtûkên lêkolînan bi zimanê Kurdî û Erebî nivîsandine. Efrîn Destane û Birîn roman 2018 de ev derxistiye hevalno. Bi vê awayî em hînê pirtûkan jî dibin, em pirtûkan jî nas dikin, em nivîskarên xwe jî nas dikin. Binêrin Efrîn Destane û Birîn roman 2018 de derketiye. Awerên Royê yani awerên rojê roman 2018 de derketiye. Birîna Zeytûnê ev jî roman e bi Erebî ye di sala 2019 de derketiye. Çiyayek Girmenc Efrîn di hemû serdeman da ev jî lêkolîn bi Erebî 2019 de derketiye. Efrîn Helbesta Bêdawî ev jî helbest e ev jî di sala 2019 de çap bûye hevalno. Gurzek ji stranên folklorê divê bûye lê bi vê awayî nivîsîne. Ev jî di sala îsal derketiye hevalno yani sala 2020 da derketiye. Penageh roman 2020 romana Pakrevanekî Kurd ev jî îsal derketiye. Pirtûkên wî yên ku derketine evin hevalno em jî jera bibêjin destên wî sabin û pênûsa wî her tim em bibêjin bihêz be û her tim ji me Kurdan re pirtûkan û lêkolînan bikin û binivîsin. Jêdek jî hevalno diyarnameye. Baş hevalno em hatin dawiya wanaya xwe heta wanayekê din bimînin dixweşî de ji bîr nekin divê nivîsê de çend hev veqetandeka nebinavkirî ekî hene binê vîdeoyê de şîrove bikin. Dema xweş be roj baş.